Hemdê bê hal bo Xwedayê alemîn, ew Xwedayê daye me dînê mubîn. Em kirîne ummeta xeyrul beşer, tabi'ê wê muxtedayê namwer. Bi meqama wayên herî delal li bin pêşa Kela Wanê ji qirika dengxweşên medreseyan, Dengê Mewlûda Melayê Bateyî ye olan dide. Cumle zarratî cihan da ev nida. Melayê Mewlûdê Bateyî nêzîkî 300 sal berê bi peyv û mircanên herî resen yên kurmanciya kurdî ev berhem nexşandiye û tê de bi zêdetirî 550 beytên herî xweş Pesnê pêxemberê Îslamê Hezretî Mihemed dide û çêroka jdayikbûna wî radixe ber çavan. Ya Resûlallah Resûlê îns û cîn Ya Şefî'ê sedrê eywana mezin. Ji wê rojê heta îro vaye 300 sal in Mewlûda Bateyî weke mîrateyekî herî zindî û jêveneger di kûrahiya canê cîhana bawerî û çandî a civaka Kurdan de cih girtiye. Dînê me kir kamîl û nî'met temam Yanî da me Ehmed û Darusselam Ew Xwedayê bênezîr û Zulcelal Bêmîsal û bêheval û bêzewal. Seydayê Mela Huseynê Bateyî me heta roja îro guhdar kiriye ji wî eşqa Pêxember aleyhî selatu weselam daha zêdetir dibe. Yanî meqam mana wî ku ji dilê me ve çi tê wê şeklê meriv bixwîne daha baş dibe înşallah. Merheba ey cani baqi merheba Merheba uşşaqa saqi merheba. Medresan de hîmê mewlûdê bîm. Ez panzdeh şanzdeh sal yê heta vêga mewlûdê dixwînim. Qiraetê wî Seyda Lera ji me re digotin Seydayê me yê dengxweş hebûn, qiraetê wan yê xweş hebûn. Me jî gorê wan hereket dikir û gorê wan em meqamê xwe dewam dikin. Fexrê kaînat Hezretê Resûlullah her tişt ji bona wî Xwedayê Teala xulq kiriye, em jî heyata wî dixwînin. Li wextê meriv heyata wî bixwîne halîlen tabî kî dilê meriv dişewite. Tabi'ê an şehsuwarê ummetê Pêk ve rabin da biçîne cennetê. Ev meqame jî meqama bêne meqama Ehmeda ye. Yani her her meqama xwe dixwînîtin. Her usula xwe meqama xwe dixwînîtin. Ev jî me ev meqame hez kir. Ev meqame hîn bû. Me ev meqame de dixwend dewam kir. Di şîn û şahiyan de, di şevên qendîlan û jidayikbûna zarokan de, di dawetan, wefatan û heta li meresimê lihevhatina xûndariyan de, ango di hemû rûpelên jiyana civakî de kurdên misilman xwendina mewlûdê weke erkekî pîroz dibînin ku her mewlûdxanek jî bi herikîn û meqamekî taybet can didin wan beytan. Mewlûda kurdî axlebe bi çar meqama tête xwandin. Yek ku me gulê bî. Êk meqamê uşşaq e, meqamê aşiqa ye bêjnê, êk meqamê hîcaz e, êk meqamê huseynî ye, êk jî meqamê ku bîna huseynî gerdaniye ye. Ew meqamêt ku xweşiya kurda diçin jî meqamê ku hîcaz em bêjin dengbêjî. Dar û ber bû wê girî wê saetê Ab û rûnik nadinê qed muletê Hem melek rabûn we gotin ya Kerîm Nê hebîbê te Muhammed ma yetîm. Li gorî pisporên wêjeya klasîka kurdî piştî Melayê Bateyî bi zaravayên kurmancî, soranî û zazakî nêzîkî sed mewlûdên din jî hatine nivîsandin. Lê belê tu yek jê negihîştiye lûtke û bandora Mewlûda Bateyî. Ew dibêjin. Heta dinya xweş ava be, Mewlûda pîroz dê ji zimanê Kurdan neyê xwarê. Ebdulselam Akincî Rûdaw, Wan. Ya Resûlallah Resûlallah.